Birêz Brahîm dema we xweş be. Piştî îmzekirina ewê peymana han a di navbera Qesedê û her wekî desthilata Şamê de hate ragihandin ku Efrînî xwe amade dikin. Tu dikarime serwextî wê yekê bike Efrînî çawa xwe amade dikin, bi çi rengî xwe amade dikin, vê gavê di nava tevgereke çawa de ne? Êvar baş ji we re ji hemû kesê me temaşe dikin. Biborîn ji bo ez berpirsyarê wê rêxistina mafên mirovan me ne endam. Em vegerin ser pirsa te ev tiştê niha behs li ser sosyal medya tê kirin nav civaka Efrînê li herû li hundirî Efrînê li koçberiyê bi giştî yanî behsa vegerê dikin. Yanî her gav tê avêtin ji em bibêjin ji aliyê vê hevpeymana îmze kirine xala pêncan li ser behsa vegerê dike. Yanî cihê rehetiyê dest li cem xelkê me dixwazin hev xal zû were biçikirin û vegerin cihê xwe. Berî vê jî berî hîn xal wer îmzekirin ew berî hev rêkeftin bizanin aliyê rêveberiya xweser ew navenda karê derva elaqat xariciyê wa jî hevdîtinek wa di kombenda va Efrînê ew rabita Efrînê rûniştibîn behs kiribîn ino kar xebat li ser wê tê kirin lê dema vegerê ne diyar e ji ber ku garantî hîn tê xwestin rewşa Efrînê em zanin berçav e hîn binpêkirin hene girtin ravandin heye ji wê jî hin yanî Giringî heye niha hev pirsgirêk çareser bibe. Lê dema wê çiqasa ye nizanin. Lê miletê me wek yanî ji alî xwe de kê pirs kir dibî ez hazirtiyê xwe dikim ez kê vegerim. Lê ti ser erdê yanî li benda em bibêjin biryarek derkefê ji bo werin vegerandinê ew veger jî ji bo garantî çêbibe hev jî li aliyê rêveberiya xweser li wê bendê niha yanî wek hir û ser sosyal medya dîsa me dît yanî berpirsyar rêveberiya xweser dibêjin eno hikûmeta Şamê yanî li ew jî dixwazin xelkê me vegerin lê rêveberiyê ji we dixwazin dibî garantiya bidin ji bo em karin milet vegerînin hev jî em nizanin ortama Ew ew garantî çi ne birêz birêz Şêxo ew garantî çi ne? Yanî hetanî ku artêşa Tirkiyê û komên xwe yên çete li wê derê bin wê biryareke xelkê Efrînê çê bibe ku li wê derê vegerin bi dîtina te? Niha wek tiştê tê naskirin yanî heta niha behs li ser kişandina hêzên çekdarên grûpên opozisyona Sûriyê behsa wa dikin ino hew bikişên ji nav gunda û bajarê Efrînê wê demê ew jî li şûna we cihê xwe bigire ewlehiyê giştî el emn el am ê ê kanibe rola xwe bistîne yanî xelkê me yê kanibin vegerin û cihê warê xwe yanî meselen pirsgirêkek berî vê Du rojan li gundê Ebîdanê navçeya Bilbilê çêbû aliyên Fasîlê Ceyşê Nexbê wek êşkence li welatiyên Kurd kiribîn. Lê piştî giliyê wan li Emn el Am re kirin, Emn el Am hatin wan û yanî li wan hember we sikinîn, carek din dîsa hatin heta hewbirin Efrînê jî û yanî wek soz û teahud û der jî westandin û gef li wan kirin ji xwe gundî biqewtînin jî. Yanî ev di wî dayîm Em li wan vegere û derê ciyê xwe Efrînê bigire rewşê hinekî baş bibe. Lê niha niha ez wê bipirsim. Di van pêvajoyê çûyî de ew komên çekte jî ragihandin ku ew tevlî evê desthilatê dibin yanî dikevin bin banê Wezareta Parastinê ya desthilata Şamê de. Nexwe ew in yanî çi ferq di navbera wan de heye? Yanî ev girêdayî Tirkiye yan girêdayî Şamê ne? Niha hew grûp heta niha girêdana wan a Tirkiyê ye ji ber ku berî vê du rojan xwînê wan jî dan wan yanî karê wan erkê wan em dibînin tên êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin li ser bendava Tişrînê lê hinekî lihevkirin heye. Belê temaşevanên hêja diyar dike pirsgirêkek di peywendiyê de derket. Em hewl bidin. Belê. Birêz Brahîm tu dengê me dibihîze? Dibîstim. Belê. Me dixwest tu wê xalê berdewam bike. Te got hindek lihevkirin, hindek agahî di hundirê Efrînê de agahiyê we ji tiştekî heye. Tu guhertin di wê derê de çêbûne gelo? Hinekî ji berê baştir bûye. Yên rewşa Efrînê rastî binpêkirin hene û berdewamiya wê jî lê valatiya wa çêbû. Yanî piraniya wan kişîne malbatê di wan tiştê di wan yanî hev rêbendê kontrolê kêm bîne pir pir gund ji wan vala bîne yanî malbetin pir kêm mane ji ber wê jî yanî metirsiya me hev welatî em dixwazin xelkê me veger cîh warê xwe cihê xwe bigirin û ez bawer dikin jî yanî demekî bi nêz ê vegerin yanî hinekî wek vê eleqatina yanî berdewam kin yanî dibînim heta behsa hejdeyê mehê dikirin xelkê yanî ger nav civak û me bêgotin dikin lê ez nabînim da hejdê mehê lê ez dibînim yanî demek nêz e yanî berxwe nadê ji ber ku bes garantî çê bibin xelkê me grûpê vegerin Efrînê. Belê. Îbrahîm Şêxo berpirsê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn we rewşa dawî hûn jî dîtinên xwe di derbarê hewldanên vegera ji bo Efrînê bi me re biparve kirin. Spas ji bo.